Yekitiya Suryan û Partiya Aşûra Demokratîk jî îro ji bi hevkariya Rêxistina Aşûriya Demokratîk ji bo pîrozkirina cejna Ekîto şahiyek li gundê Tililwerdiyat ê Til Temirê li dar xistin. Şahî bi beşdariya nûnerên partiyên siyasî yên Suryan, Aşûr û nûnerên saziyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk hate lidarxistin. Di şahiyê de komên hunerî yên Suryan û Aşûrî tabloyên xwe yên ku çand û folklora Suryan û Aşûriyan dide nasîn pêşkêş kirin. Paşê li ser navê Partiya Aşûra Demokrat û Rêxistina Aşûriya Demokratîk axaftin hatin kirin. Axêveran cejna Ekîto pîroz kirin û diyar kirin ku ew ê di avakirina Sûriyeke demokrat bi reng û rêzê ji tevahî ol û baweriyan re bigire bi israr bin. Di dawiya şahiyê de komên hunerî yên Suryan û Aşûr berhemên xwe pêşkêş kirin û dîlan hatin gerandin. Li vê boneyê em hatine wek hevalên me pêkhatiyê me yê ê Bakur Rojhilatê Sûrî sersala wan em pîroz dikin wek ku hûn dibînin çandeke nû çêbûye çanda yanî ji bedêla ku yekê Nîsanê wek her car dibû yanî cejneke ne dûyî ciyê xwe de bû aneka cejneke bi rastî jî hemû pêkhatî pê şa dibin û em jî wek mesa bajarê Hesekê him wek pêkhatiyê ê vî welatî em tevlî vê şahiyê dibin û em dibên her sal bi xêr û xweşî be Ekîto Prîxo. Ji xwe me vê sersalê li hemû pêkhatiyê bi taybet pêkhatiyê yê Keldanî, Aşûrî, Suryanî em Babilî em vê salê em li wan pîroz dikin. Yanî tiştê herî balkêş hemû pêkhatî îro hazir bûn, hemû pêkhatî li vê şahiyê hazir bûn, li vê şahiya ku îdin her kes jî di Bakur û Rojhilatê Sûrî bi Sûrî giştikî dibîne ku çi cejna ku tê di Di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de ew cejna wan pêkhatiya cejna pêkhatiya tevdayê. Ev jî tê yanî him xweşiyekê, kêf û xweşiyekê di nav pêkhate him girêdanekê jî him zengînbûnê di çand û kultura kurdî de û a suryanî de û a aşûrî de di hemû kultur îro hevdu serast dikin. Ev dîroka Sûrî a giştî bi taybet wê nîşan dide û him jî cejna qurbanê bû jî yanî me dît jî heta ku cejna qurbanê bû lê ema ev cejn cejna babilî bi rastî a Ekîto ku her kes jî xwe tê dîtin ku ew jî ew ê birayê xwe yî Siryan, Kildan, Aşûr ku wan jî ew ê hazir bibe vê bi wan bi vê şahiyê bi wan jî ew ê kêfa û şahiya xwe bi wan jî îro muşareke bike tevlî vê şahiyê bibe jî hemû partiyê siyasî hazir bûn, hemû pêkhatî hazir bûn ê wek MSD jî Meclisa Sûriya Demokratî jî em jî bi rastî jî wek erkekî esasî jî ku hemû pêkhatî di nav xwe digirin jî hemû.